Niha ez ê berê xwe bidime cem Doktor Ehmed Silêman pisporê nexweşiyên hinava ango daxiliyê weke ku dibêjin ku niha bi me re ye da ku gotûbijiyeke bêhtir û nehêxistineke bêhtir li ser bixine ser vîrusê korona çawa xwe jê biparêzin ew ê ku nexweşiyê wan yê hinavan hene ew xwe bi çi rengî ji vîrusa korona biparêzin. Doktor Ehmed Dembaş. Ez dixwazim tu jî weke doktor, pizîşk nerîna xwe derbarê vîrusa korona bidê. Gelo vîrusa korona çi ye? Her çende dibêjin ku ji ajal, ji heywan hatiye veguhastin ji bo beşer, ji bo mirovan. Lê dixwazim weke pizîşk tu jî ronahîkê bixê ser de bêhtir tu çawa vî vîrusî didê naskirin? Ser çava birayê delal spasiya erk dikim. Fêrûsa Kiram bi rastî fêrûsek yanî ew mecmuet gotî grûpeke fêrûsa ye. Yanî du car berî niha ke du carî heşt du jî hatibûn. Yek jê digo SARS çêkir di 2002 de û 2003 de. Ya dî jî ke di 2012 de hat nexweşî ya MERS bêje de mutelazimet el-Şerq el-Awsat el-Tenefusîye bû. Taban ew nakê ev her du nexweşî cayhanakê nebûn li qas. Her du jî ke ji heywanat e niqilîn yek ji deva ya dî ji pisîka. Eva ya tarî ku belav bûa ku dibêjin Covid 19. Ew Covid 19 dibêjin dibêj çila ma çila ji heywanat e jî neqiliya. Bes heta niha ke mezdara wê ya esasî nizan çi heywan e. Te bes dibêjin dibêj çila belav bûa. Ev fêrûsa hinakê. Belê. Ev fêrûsa. Baş e doktor, heta çi radeyekê li nav cîhanê metirsiyeke gelekî belav bûye. Lê metirsiya wê rasteqîne li ser mirov bi awayekî rasterast çi ye? Ji ber hinek dibêjin yê ku menaa wî baş bê bandorê nake, yê ku ser 60 salî re bê bêhtir menaa wî kêm bê bandorê li wî dike. Lê bi awayekî rasterast eger vîrusa korona Were neqlandin ji bo wê mirov, mirov tûş bê, wê heta çi radeyekê, sedî çend metirsiyê ser jiyana wî çekê? Bi rastî metirsiya hinakê zanî çi ye ser ev nexweşî? Ev virûs metirsiya hinakê û gelekî bela dibe yanî. Ji bo caiha yanî ne weke wa virûsa tê dîbû. Her şexsekî ku pê bikeve karê 60 şexsî pêxê. خطورتا wê nekî ser însan, ser ew însanê emrî mezin, ew însanê ku menetê nekî zeîf ew bêhtir xetura ser heye. Weke niha zarokê emrê nekê neh salî kêm de heta niha ti helete mirinê neyîtine. Mesela wan heke bes sextê emr ji niha heta 35 sala nisbeta navê çiya ya mirinê teqrîben 0.2 bi miyê ye. Ji çilî heta pêncî teqrîben 0.4 miyê ye. Pêncî heta şêstî واحد فاصل ثلاثة ye û şêstî heta heftê ثمانية بالمية ye û heftê heta heştî teqrîben 14.8 بالمية ye. Baş e. Taban Belê doktor Kerem ka berdewam be. Taban taban me got nexweşê nexweş ê ê ku menaa zeîf ê emradê muzmin wan gera weke êşê dil, zext, şekir ev nexweşiyê seretanat ev nake gelekî xeter ser wan heye. Ku pê bikevin biêşin yanî. Baş e doktor. Rêjeke gelek baş ji xelkê baş bû ji vê vîrusê. Yanî dihê hezaran, bêhtir ji 80 hezarî ji vîrusa korona baş bûye. Ew dermanê ku bi kar tênin li dijî li didî vîrusa korona heta ku yek jê baş dibe. Çi derman e? Gelo dermanekî bi navkirî heye em karin bêjin ku dike ku vîrusa korona were kuştin? Rastî vîrusa korona jî ki ew jî tesnîfayê nake dayîne ye, tesnîf heye. Hesab tesnîfayê nake nexweş wedî nake herice we neherice îlac dibê. Heye serê sedî 80 teqrîben ji alemê ne xeturat nîne halê xwe efewiyen baş dibin yanî. Teqrîbe 16 bilmiyê ev ê mutewessit xeturata mutewessita ew çar bilmiyê ê ku haletê heric din û zehmet dibin. Ev kesê hinekê haletê heric di misteşfeyê de îlac dibin, misteşfeyê de îlac daima yanî îlaca hinekê sîromata dina hinekê oksîjen lazim be oksîjen dina hinekê heştê cihaz tenefusê nabe dane ser menfesê. Hinek dermanin ceribandina dana hinekê wek dermanê ku malaria hest istamel hidroksîklorokîn yanî dana alemê teqrîbê pênc roja de. Û. Û dermanekî fêrûsê jikê hebû ew jikê Oseltamivir ev jikê teqrîbê îlac dikin 10 roja pê û îlaca ji bo ku zatariya la yanî zatariya mirafiqa diban çêdibe azithromycin jî pê re dayê de bes ev dermane hinek ne û ew fealiya gelekî zêde ne lê bes exlebiyê şîfa şîfa efewî ye. Baş e doktor. Ew nexweşiyên ku ew nexweş in bibûre ku nexweşiya hinava hene gurçik, kezeb, dil em bêjin. Ew xwe bi çi rengî biparêzin baş e ji vê vîrusa korona heta çi astekê çi mistewayekê ev kes zûtir tûşî nexweşiyê dibin û eger ku hat û ev nexweşî bi wan re hebe nexweşiyê hinava vîrusa korona çi tesîrê lê dike? Teban ew berê de ew nexweşiya hinekî menaa zeyîf e. Ew gelek dermana îstîmal dikin. Nexweşiya hinekî tadil menaa hinekî dike. Febiltalî ev hinekî xeter ser wan hinekî heye ku bêhtir pêşin vê nexweşiyê. Baş bi wilo jî kê ev hinekî divê gelekî xwe parêzin. Parastin çawa ye? Weke parastina ey însanê ku xwe parêzê ji Ji vê nexweşiyê xwe dûrî alemê bikin, ji mala xwe dernekevin. Wextê cayî hebê xastin cihê ku cehetê hebê xwe ber mal dernekevin ku çûne cehna destê xwe dane tiştekî bera destê xwe qenc bişon yanî nezafa şexsî ye gelkî dirûrê ye yanî destê xwe bi sabûnê bişon hem jî dane tiştekî dane cilekê dane erdekê dane tiştekî divê destê xwe qenc bişon bi sabûnê yan bi spirto bişon. Û bera nîzkî îxtîlata bi alemê re yekî nebe yanî mesafeta qebawa û alemê de gelek bê. Belê. Baş e Ev ê karibin ev ê karibin bêhtir xwe parêzin yanî. Baş e doktor. Gelek dibêjin ango îşaek heye dibêje vîrusa korona weke bi zimanê kurdewariya normal tê gotin tavka haya, grîp e ne tiştekî dî ye. Ev gotin heta çi radeyekê ji rastiyê nêzîk e, yanî em karin bêjin rast e, xelk weke hemû sal çawa bi grîpê dikeve, çi distan be, çi havîn be, salê du cara pê diket. Ev vîrusa korona jî weke wê vîrusa grîpê ye. Bi rastî tu werê ew jî edwayê neke weke ya grîpê ye. Vêca mişkila vê xetorata vê nek ji ya grîpê xurtir e. Yanî wextê nexweşê me gotî me behs kirî nexweşê min hawa dayî bê nexweşê bi emrê ya mezin bê xeter ser jiyana we neke heye ji bo wilo jî kê em ji cayê heye neke tirsin. Nexwe nexwe ku ev tişt ya neke nebana ev xetorata neke ser va nexweşiyê neqsê menaa nebana ew jî weke grîpê derbas bibana û adî. Baş e diktor gelek xelk niha berê xwe dane xwarina leymûne, sîre, pîvaza dibêjin vîtamîna C ev cihazê me nayê bi qewet dike gelo ev nake xelk berdewam bê li ser cihan tu çi ji wan re dibêje ji gelê kurd re dema niha de çi bi kar bênin ji bo xwe ji vîrusa korona weke xwarin heta ku xwe biparêzin. Bi rastî ev tiştê te gotî gelkî baş in. Bi got bina mudaat li ekserî na. Çi tê mudaat li ekserî mena qewîn dikin. Lê çi leymûn bê, çi fêkî bê, çi xidrawat bê ev hemû jî mena qewîn dikin. Ya muhim jî kê gelekî sewaile vexwin. Divê tiştê germ asten. Dibêjin ino merhela te hedaneta fêrûz ku dikeve çimê însan de dikeve navê qirikê de. Dimênê heta cihê xwe digire û nû bela dibe. Fa wextê ku tu xerxera tu çê bikê bi avê, ava germ yan tiştê germ vexwê, tu şeqa hewaya germ bixê, tu xwe parê tu xwe diparêzê yanî. Baş e doktor ev bikaranîna lepikan bêjin yan maska vê ku dine ber devê xwe ew çi rola we heye di xweparastinê de ku yek ji nexweşiyê parastî bê? Bi rastî gelekî wek gotî muxalefet di vê tiştî de heye. Milet hemû tev tirsaye hicûm dikine mehelata û lapika dikirin û kemame dikirin û bes şêlo dikirin. Bes kemame ne lazim e ji xêrî wî kesê ku îxtîlat bê bi ê nexweş re. Yanî ê ku mesela nexweşekî ku yek nexweş bê riayetayê bike dikarê kemame dênê, dikarê lapika dênê. Ê ku ê doktor bi pijîşkê ku misteşfeya de kar dikin ew jî kê divê denê ji bo xwe biparêzin ji va ji vê nexweşiyê. Lekin dayîna lapika û dayîna maska ev kemame nekî dirûrî ye. Ji ber ku ser kemamê fêrûs DAIŞ'ê ser û ser lapika DAIŞ'ê bêhtir ser cil. Ta ev ders jî got, Ti xwe biparêzê, stê xwe xweşik bişo, hema rojê çar pênc cara, şeş cara stê xwe bi sabûnê wecê xwe bişo. Ber ku fêrûs fêrûseke keslane yanî ku ser wecihê te bê ew nakeve ne çavê te de ne devê te de ne bêvila te de. Ber ku întîqala terîqe terîqa çi di dev û bêvil û çav çav çêdibe. Ber ku tu ne çixwînî çavê xwe û bêvê xwe bêvila xwe devê xwe fêrûs naneqilê. Ve yek destê xwe bişoyê yan destê xwe biaqmenê. Yek we gotî Estuha, meskê deriya, navê çi ye tişt tiştê got ku zanibê ku milamesa fêrûs bibê yek biaqmênê sipirto bê sabûnê bê yan klorê bê navê çi ye teqîbeke baş çêbibê. Gelek spas ji bo Doktor Ehmed Silêman pisporê nexweşiyên hinavan ku tu li gel min bûyî gelek spas.